Gelekî gelekî girîng e. Çi ye? Gaz li Rojavayê Kurdistanê. Ku gaza Sûriyê ji Rojavayê Kurdistanê derdikeve lê krîza gazê li Rojavayê Kurdistanê heye. Her du salên 2019 û 2020 li bajarê Hesekê her malbatekê di meha yani her meh du cer gaz bi dest xwe ve dianîn. Piştra gaz kêm bû. Êdî her mehê carekê gazek yanî butlek gaz, cerek gaz digihîşte her malekê. Piştre hîn kêmtir bû. Vê carê çawa bû? Her sê mehan carekê cerek gaz digihîşte malekê. Yanî pêşiyê her mehê yek cer bû, piştre bû her du mehan cerek, piştre bû her sê mehan cerek. Yanî her ku çû kêmtir bû. Niha buhayê lîreya Sûrî min behs kir gelekî daketiye, dolar bilind bûye, hema hema her dolarekî Amerîkî bi 3900 lîreyên Sûrî ye. Her ca cerek gaza mehane yanî gaza malan ku bi riya komînên rêveberiya xweser tê belavkirin bi 3000 lîreyên Sûrî ye. Li derveyî komînan yanî li bazara reş bi qaçaxî Her cereke gazê bi 20 heta 35 hezar lîreyên Sûriye ferqeke gelekî mezin heye. Yani 3 hezar li ku derê 35 hezar lîreyên Sûrî li ku derê. Rêveberiya xweser gazê ji bo xwediyên xwaringehan restoranta jî bi 16 hezar lîreyên Sûrî dide wan. Yani ji bo kesên ku met'eman, restorantan bi kar tînin her cerekî gazê ji bo wan rêveberî rêveberî bi 16 hezar lêreyên Sûrî difiroşe wan. Li gorî amarên Wezareta Petrolê ya Sûriyê li navçeyên hikûmetê nirxê cerek gaz bi 9700 lêreyên Sûrî ye. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê wêstgehên petrol û gazê gelekî dewlemend in, gelekî hene li ku derê ne. Meselen li li Rimêlanê ne, li Swêdiyê ne, li Qereçoxin, li Cibisa ne, li Şeddadê ne, ev hemû navendên petrol û gazê ne ku li Rojavayê Kurdistanê ne. Li bêhtir li parêzgeha Hesekê, li devera li herêma Dêrîka Hemko. Di destê kê de ne? Di destê Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê de ne. Berhema gazê li kargeha Swêdiyê ku yek ji mezintirîn kargehên gazê ye digihê derdora 10,000 cerê gazê di rojekê de. Yani li Swêdiyê her rojê 10,000 cerê gazê derdikeve. Li gorî ragihandina hikûmeta Sûriyê li navçeyên di bin kontrola Hesedê û rêveberiya xweser de rojane hezar û sê yan jî rojane ne hezar milyonek û 350,000 sêca gaza siruştî gaza tebîî tê berhemanîn gelek e. Li gorî amarên Wezareta Petrolê ya Sûriyê berhema gaza siruştî ya wî welatî gihîştiye li hemû Sûrî gihîştiye 12 milyon û 500 hezar sêca gaza siruştî rojane li Sûrî derdikeve. Ji wê du 12 milyon metre sêca rojane ji gaza pak e, 79% jê ji bo Wezareta Elektrîkê ya Sûriye ji derdora neh derdora neh milyon metre sêca rojane jî li wê derê derdikeve jî ew qasî dike yanî di rojekê de bêguman û 6% ji wê gazê ji bo Wezareta Pîşesazî ya Sînaetê ya hikûmeta Sûriyê diçe. Çi qas diçe Wezareta Petrolê, ji bo Wezareta Petrolê jî 15% ji gaza ku derdikeve ji bo Wezareta Petrola Sûrî tê veqetandin.